Hişkerû ew rûbarê bûye cihê bêzariya xelkê parêzgeha Duhokê. Li zivistanê tirsa avê heye biçîte di nava malên wan de û li havînê jî ji ber bêhna nexweşiya vî rûbarî nahewiyên. Hawlatiyên li ser vî rûbarî dibêjin, Hindî me li bîre hikûmet bêjîtin dê çêkeyn û hêşta çi tişt diyar nîne. Xwedê axiftina min hema hindî min bîre ev rîbare her yê wisa ye û her hikûmet bêjtê dê çêkin û çênakin û evî rîborî mala xelkê xirê da rexekî hindê dibe vî rîborî revî nû yê çûyn û ev sale jî gelek avê avête malê xelkî hikûmetê horîkariya wa kir û hindek çareser kirin û û hindek jî îştayên mayîne pirê ve heke ew jî çareser bin baş e û em hîvîdar in vî rîbarî bo me çareser kin û çêkin. Rêveberê berê Jîngeha Duhokê li ser heman mijar dibêjîtin, Hişkero projeyekê stratîjî ye. Çendîn cara me daxwaz kir ev proje bihête çareserkirin, belê kesê lê xwe nekiriye xudan. Ev e yek ji wan proje stratejî ne li parêzgeha Duhokê yanî li mefrûz ba hat ba çareserkirin bi serahet yanî çunku ev proje gelek gelekî kevn e û çendîn cara me yanî muqtereh hingê me dabûne parêzgeha Duhokê yan wek wezaret desteyî parastin me gotê divêtin ev proje çareserî lê bête kirin. Be cihê daxê em bêjin yanî kawdanet noke da yanî berî noke da kesekê bi serahet xwe lê nekiriye xwedan. Û çareseriya wê gelek gelek afsanahî ye. Yanî heger ez bêjim ew daîre rêveberiyê menî ê milê xwe bidene ber me dîzaynek hingê çêkiribû li şindoqa ku sê hewzit mazin filter me danabûn yanî ku ji me wî parey ne gelek bû û ev kêşe da gelek çareser bitin. Wê avê jî da bi xwe bi kar înin bo pêşesaziyê, bo avdana hedîqa, bo avdana darûbarî da gelek mifa lê ête wergirtin. Bajêrvaniya Duhokê jî dibêjîtin, Me çend pirekên derbasbûnê li ser evî rûybarî çêkirîne û çendîn cara jî me paqij kiriye. Renge piştî vê qonaxê dest bi çêkirina rûybarî bi êkcarî bihête kirin. Ev xaniyê ser rîbarê eşkerûyê hatine qerebûkirin wekî me hemiya dîtîn. Dîsa rîbar rojane tête paqijkirin û berfirehkirin ku rêya rîbariyê xweş bibîtin. Ev cisrê Her du layn yanî bo hewlatiya hatin û çûnava me du cesret konkrîtî çêkirine û dîsa duê tasinî û dê di berdewam bin dê hişta hîne çêkirin. Rûbarê Hişkero li derwazeya Duhokê dest pê diketin heta digehîte dumahiya bajêrî. Li sala 2013 ku ji mê 82 milyon dolaran bo hatîne dabînkirin da ku bihête konkrîtkirin. Belê proje nehatiye cêbecêkirin. Heta niha jî diyar nîne kengî ev rûybare dê hête çêkirin. Peyman Berwarî, Var Media, Duhok.